Klasê wan hebe mesela ji dixwazin astê wan dixwazin çawa be. Em li vê dê weke Yekîtiya Xwendevana em yarmetiya teleba dikin ku zankolayên dagirin. Zankolayên sîstemek e ku teleba qebûl dike camîê de. Ev sîstem bi zimanê kurdî hatiye, zimanê soranî û ya duwa jî gelek zehmetî tê de hene. Fe gelek telebeyên me zehmetî tê de dibînin ku dagirin. Gelek teleba nizanin eqsama çi ne, nizanin ew beşê guherinê de meselan çi çi jêr derkeve sibehî. Fe em vê dekê em weke teleba dibînin xwebexiş em musaede va teleba dikin. Em ji wan re şerh dikin û em çi pirsiyarê wan hebin em bersiv didin. Ez weke qutabî spasiya Yekîtiya Xwendevan dikim. Ez hatime vê ji ber tescîla Zankoline ji ber cameyê û madelê min 88 e û min divê cam hendesa mîkanîk tescîl bike û spasiya hemî kadira dikim. Ez wek qutabî xêrhatina xwe dikim. Madelê min 96.6 e. Me ber min Zankoline ber tescîla Zankoline em yanî eqsam hemî kurdî ne em tirk jî nizanî. Em îro hatînê di kampa Domîz merkeza Yekîtiya Xwendevana ariya me kin hemî qisma ji me re tercumînin yanî hemî qisma şirove kin da yanî ka çi qebîl bî teqrîbî ne.